روژeke Şepal Xatunê kincên xwe wergirt û gote têjika xwe qebo. Ez ê her mesûkê tu li vir rûnê sexbêriya malê bike. Baş e. Qebo ji maka xwe re got baş e. Ez ê sexbêriya malê bikim. Lê ji bîr neke ku tu vegeriyayî jî ji min re hestiyekî mezin bixwere bîne. Şepal Xatunê piştî ku du gavan avêtin li qebo vegeriya û got spas ji Xwedê re ev gurek li ku derê miriye vê carê qebo bi gotina min kir. Piştî ku maka wê çû pisîkê bi navê Mişmiş hat da ku qebo re bileyîze. Qebo gotê birayê min here ji min dûr bikeve ez nayêm naleyzim. Here ez sexbêriya malê dikim. Mişmiş kenî û bi tevşekî şeqek li gogê xist. Gog bilind bû û hate li serê qebo ket. Qebo enirî û rabû li ser piyên xwe rawestiya. Mişmiş jê re got sil nebe. Wî tevşiyê tenîsê bi gogê ve da destê qebo. Qebo hema şîreta maka xwe ji bîr kir. Lewre ew pir ji lîstikê hez dikir. Qebo tevşiyê tenîsê û gogê ji destê Mişmiş girt. Qebo bi hêz şaqek li gogê xist. Gog çû û kete cihika avê. Mişmiş got mixabin goga me di avê de çû. Qebo got Mişmiş netirse ez melevaniyê dizanim. Ji bo ku qebo gogê derîne xwe avê te cihika avê. Qebo bin av bû. Mişmiş destê wî girt û ew ji avê deranî. Ku ne ji Mişmiş bûya, qebo dê di cihê de bifetisiya. Şepal Xatun ji sûkê vegeriya. Wê pirs ji têşka xwe kir û gotê çi bûye? Ev çi halê we ye? Mişmiş bûyerê ser da pê jê re vegot. Maka qebo jê re got tu naguherî. Te hestî heq nekiriye. Ez ê dîsa hestî bidim te. Lê divê tu careke din şîreta qenc ji bîr nekî. Baş e. Erê dayê ez careke din şîreta qenc ji bîr nakim û nakim.